Zebûra yanzda. Min xwe daye bin siya Xudan. Hûn çawa dibêjine min? Mîna çivîka bifire here çiyayê xwe. Vaye neheqa kevan saz kirine, tîrê xwe danîne ser kevana hazir kirine, wekî tariyê de bavêjine yê sidqê dilê rast. Gava bingehe wêran be, awayê rast wê çi bike? Xudan paristgeha xwe ye pîroz daye, kursiya Xudan li ezmên e, çavê wî dibînin, bijangê wî ewledê merivayê diceribîne. Xudan yê rast diceribîne, lê dijene ewî nepak û yê neheqiyê hez dike. Ser nepaka da birûskê bibare, şelê agirî, kirkût û kure, ev ê para kasa wan bikeve. Çimkî Xudan rast e, rastiyê hez dike û berê wî rasta daye.